Dem baş kesê me guhdar dikin. Ez ê li ser rewşa gundê Kendalê biaxivim. Gundê Kendalê dikeve rojavayê Girê Spî 12 kîlometr. Gundê Kendalê gundekî Kurd e. Êjmarê gundê Kendalê 103 malbat bû. Bi tê naskirin bi eşîra Etmanan. Gundê Kendalê kar û barê xwe esasî zîraet bû. Di sala 2019 meha 10 gundê Kendalê dagirkeriya Tirk û çetê wê dagir kirin. Aniha rewşa gundê Kendalê çete tê de jiyan dikin û erd û milkê gundê Kendalê destê çetan de ye. Ez zarokekî ji gundê Kendalê me bi têm naskirin bi rêzgarê Kendalê.